Ev der zozanên berê derya ne ku di qontara Çiyayê Kato yê navça Elkê ya Şirnexê de cih digire. Ev zozan ji aliyê gul û giya û avê ve dewlemend e. Li ser van zozanan ji bilî xwedîkirina pazî, mêjvanî jî tê kirin. Fatma Ordek jî bi salan e li seranserê van zozanan mêjvaniyê dike. Ew dibêje, jin jî wekî mêran bi asanî dikarin mêjvaniyê bikin. Ez gelek hij vî îşî jî dikim yanî Min divê ez vî îşî bikim lê îmkanê min gelê nîne. Mesela rêbarê me nexweş in. Walla em jî mêşê baş nas dikin. Mesela yavrular me dönemiya wa. Mesela nesaxiyên wa hene. Mesela can mîni bê ana are. Mesela tişt ca petegê îstemîşkê em hemiyê va zanî jî. Mêşvan ji destpêka biharê heta pahîzê li ser van zozanan dimînin. Mêş hingiv li ser kulîlk, giya û ava zozanan digere û hingiv çêdike. Mêşvan dibêjin hingivê van zozanan bi tam û bêhna xwe, kalîteya xwe nîşan dide. Mêşvan heta ku mêşan ji deştê dibin zozanan û ji zozanan jî vedigerînin deştê, zehmeteke mezin dibînin û mesrefeke zêde dikin. Heyva Adarê em şeklî dinê ji ber gûclema wa yetişmişbîna wa bi quwetê. Heyva Nîsanê jî heta nîviyê em didînê. Em Silopya didînê. Çawa me Silopya rê xistin emîn bin tu tiştî em nadînê ew e ya mêşiş çiyayê tîniş, kêmyayê tîniş, kulîlga tîne. Çi kulîlgên heyî jî wê çiyayên me de di Koto de, di Kel Mehmed Daxî de va çiyayên he de ew ê he jî çelê mêşan e, di qedîm de navê wî çelê mêşan e. Hingiviyê vê dê norjinal gel spehî ye. Em vî tînîn holî çêdikîn, em donîne tî de, ew ji ho holî ji xwe re çêdike, hemî tişt aydê mêşe ye. Hingivî rijîne tî de, em ji dîn Milet, yanî tiştekî dehşet e rastî jî. Mêşvaniya li bajarên Bakur ji aliyê Wezareta Cotkarî û Ajaldariyê ve tê piştgirîkirin. Lê belê ew rexneyan li rêveberên rêxistinên mêşvaniyê dikin û dibêjin piştgiriya pêwîst ya dermanan nagirin. Li zozanên Şirnexê salane 78 ton hingiv tê berhemanîn. Pêşiyan gotiye heta ku tu nebînî zehmet, tu naxwî ne'met. Lê belê mêşvanên li qontara Çiyayê Kato, herêma berê Derya û Şeîbekir dibêjin ku ew bi mêşvaniyê ve zehmetekê gelekê mezin dibînin lê ne'meteke hindik jê dixwin û dixwazin ku hingiviyê wa yê organîk li sûk û bazarê dema ku tête firotin ew nirxê ku pêwîst, ew qedrê ku pêwîst bibîne. Hesen Kako, Kurdistan 24, Elkeh, Şirnex.